هەولوهێڤیên ji hevnêzîkbûna aliyên siyasî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê berdewam in. Navbeynkariya Serok Mesûd Barzanî di navbera wan aliyan de ku berê hebû û aniha jî heye bi girîng tê dîtin û nirxandin. Berdevkê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê Fêsal Yusuf ji tora medyaya Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Îro rok geşbûnê bû di nav miletê Kurd li Hundirê Sûriya de wextê bihîstin Cenabê Doktor Hemîd Derbendî meb'ûsê Cenabê Serok Mesûd hate Rojavayê Kurdistan got nama Cenabî gihan yek helwesta Kurdî divê karwerê divê qonaxa gelek giring Sûriya de ewa got îro piştî rewxandina rejîma Esed ya got îro nakokiyên hene di nav tevgera Kurdî de divê çareser bibin û bi hevdûra yekrêziyekê bikin avakirî bê sernerîna Kurdî hevbeş û bercewendê Kurdî bêne parastin û bi qasî wê bê danûstandin bi pêkhatê Sûrî re. Di vê navê re Doktor Hemîd dîtinek berêz Mazlûm Ebdê re firmendarê giştî ê Hêzên Sûriya Demokrat pêre kir û ev name gihandewa. Di heman serdana xwe de bo Rojavayê Kurdistanê Doktor Hemîd Derbendî nûnerê Serok Mesûd Barzanî li gel fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Ebdê civiya. Enekesê dibîne ku îro bêhtir ji her demeke din pêwîstiya aliyên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi yekrêzî û yekhelwestiyê heye ji bo çespandina mafên gelê Kurd di destûra Sûriyeya nû de. Di wê civatê de jî ew name gihand civat timam jî ji piya sekinîn ber wê namê û ez dibêjim her wextî Cenabê Serok Mesûd di wextê got giringî û lazimî pê heye got alîkariya miletê Kurd bike kiriye û dîsa jî dike wê dîsa bike û ew nama wê ya got îro bi aliyê yekhelwesta Kurdî yekrêziya Kurdî ji hê qedr û qîmeta em ji aliyê xwe de berê jî em erêniyê dikin û niha jî em erêniyê dikin û bercewendê miletê me ser her tiştî re na em ê pê bikin û em wilo jî zanin îro ê xwediyê proja Netewî Kurdî Cenabê Serok Mesûd e. Hêvî dikin û em wilo hêvîne rojê tê ew nama dakevê kar ji aliyê encûmenê ve jî û ji aliyê berêz Mazlûm Ebdê ve jî got aliyê pratîk de cîb bê û daxwazê miletê me jî got em karibin wê nerîna hevbeş ya Kurdî em ser ava bikin got heger şandek wê ya lêvegera Kurdî bilind bê em karibin çê bikin qonaxek nêzik de. Doktor Hemîd Derbendî peyama piştgiriyê ya Serok Barzanî ragihand ku tê de tekezî li ser girîngiya yekrêziya Kurdan û xurtkirina hevkariya hevbeş ji bo serkeftina li ser zehmetiyên heyî yên li Sûriyê hatiye kirin. Fermandarê giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdê jî spasiya xwe ji bo peyam û piştgiriya Serok Barzanî anî ziman û tekezî li ser wê yekê kir ku qonaxa niha pêwîst e hemû aliyên Kurdî hewlên xwe bikin yek da aramî û berjewendiyên gelê Kurd bêne parastin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.